Teala şevê reş da morê reş dibîne li ser kevirê reş got çi qas tu dengê xwe lêvê xwe bilivînî kes dengê te nabîsê ji Xwedê pêva kes derdan derman nake. Elhamdulillahî Rabbil alemîn we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alî we sahbîhî ecmeîn. Gelê misilmanan qisetekê em bêjin hîkayakê em bêjin. Ê Hebîbê Necar. Va şûra milet gît kê ey Hebîbê Necar rakev vîna her car Xwedê yek qapî hezar. Ino însan umûrî xwe û halî xwe teslîma Xwedê Teala kê bi benî Xwedê Teala bigirê li ino ew dengî însên dibîsê ew siqintî însên zanê ew halî ti tê da zanê ew derdan derman dikê. Hebîbê Necar text çêdikirin, tabût çêdikirin. Rokê başqanê wê derkê, melekê wê derkê got here tabûtekê ji xwe re çêbike ez kê siba te bi dar dakim û te di wê tabûtê kim. Hebîbê Necar e. Hebîb nêvê xwe Necar î textan çêdike. Çû mal kete sixintî. Kê siba wî bikujê. Dizî virê ranakeve xewê xwe nêye. Jinikê got çi heye Hebîbê Necar? Got ji te min re wanî got. Got here tabûtekê ji xwe re çêbike siba ez kê te têkim. Jinikê va şûra kir. Got ey Hebîbê Necar rakev bîna her car Xwedê yek qapî hezar xema mexwe. Teslîma Xwedê Teala ke. Wê derdî te derman kê, bennê Xwedê Tealan bigre, tu nizanî çi çêr bê. Heta siba Xwedê Tealanî kirî be. Got raket, sibê hîn şefaqe hatin qapî Hebîbê Necar xistin. Ey Hebîbê Necar! Got rabe başqan mirê ye. Ew ê han te re gotî tabûtê çê bike, ez kê te têkim rab tabûtê ji wî re çê bike. Ey Hebîbê Necar rakev bîna hercar Xwedê ye qapî hezar Çi siqintî û derd û hemê îsên hebûn Bi bennî Xwedê Tealan bigire Xwedê Tealan şevê reş da Morê reş dibînê li ser kevirê reş Got çi qas tu dengê xwe lêvê xwe bilivînî kes dengê te nabîsê ji Xwedê pêva kes derdan derman nake ji Xwedê pêva kes derdan derman nake ji Xwedê pêva.